Deniz Bustanî pisporê karûbarên Rojhilata Navîn ji Anqareyê li gel min e. Birêz Bustanî bi xêr hatî. Çima Tirkiye israr dike ku YPG û HSD çekên xwe deyne tevî ku yanî ji aliyê HSD û YPG ve tu şer û tu êriş neçûne ser Tirkî? Israra Tirkî çi ye? Sebeba wê yekê çi ye? Helbet îro Tirkiye tiştekî jê re girîng e, rewşa jê re girîng e, hêzên çekdar yên ne fermî li deverê hûn dizanin aniha ji bo çareserkirina kêşeyan li gel gelê Kurd li deverê çi li hundir çi li derve Lê tiştê ku ji bo ku gelê Kurd tê têgihiştin ew e ku gelê Kurd û rêxistinên Kurdî yên ku li deverê hene ew rêxistinên terorîst terorî ne û beşdar in di kiryarên terorî de û. تتريك الأسلحة ما فينا نحن ما فينا نقول أو لا يمكن نقول أنه تركيا مصرة لتتريك الأسلحة تركيا مصرة للقوات يكونوا نظامية ويتحركوا مع الدول حتى لحل المشاكل إذا في مشاكل وحتى إجماع الشعوب مع الدولة. Birêz Bustanî lê meselen alî din jî Tirkiye li gel Hesedê li gel Rêveberiya Xweser danûstandinan dike yanî danûstandinên wan hene em agadarî wê yekê ne. Li aliyekî danûstandinên siyasî dike li aliyê din jî tehdîd dike yanî tu vê yekê çawa dibînî vê helwesta Tirkiyeyê? هو لم يكن لم يكن تهديد هذا في شروط فينا نقول ليس تهديد الشروط هم انه اليوم اجى وقت في المنطقه الحقوق الكردي او مشاركه الكردي في السلطه في المنطقة وفي النظام الديمقراطية. Li navçeyê li sîstemên demokratîk ew e ku ew çekên xwe deynin û tevlî artêşên deverê bibin ew artêşên ku hene ev ne gef e derbarê min li gorî xwendina min ku ez ji cihê xwe lê temaşe dikim û dibêjim ev ne gef e lê ev bi xwe şîreteke, pêşniyareke ji aliyê Tirkiyeyê ku ji bo ku Kurd bikaribin têkevin jêr sîbera dewletekê ne wekû grûpan bin ku li deverê bin. Ev pêşniyar ku ji aliyê Tirkiyeyê ve hatiye pêşkirin ji bo aramî û seqamgîriyê li deverê çi li Sûriye, li Iraq û li Tirkiyeyê jî ku hêzên Çekdar li wê derê jî hene ku pkk çekê xwe danî danîn û ew partiyeke ku dibêje ew partî nûnertiya gelê Kurd dike lê ev pêşniyara Tirkiyê ew e ji ku bi rêya demokrasî û siyasetê kêşe bêne çareserkirin. Ew kêşeya wan kesên cudakar li deverê ew e ku Kurd dengê wan bigihêje desthilatê ku li bigihêjin desthilatê lê ne di meydana şer û pevçûnan de. Ez dikarim tiştekî tenê din jî bêjim, ez tiştekî din jî bibêjim. Ez ez dixwazim zanyariyekê jî li ser vê yekê bêjim. Kurd eger eger çekan hilgirin ku berevaniyê di ber xwe û xaka xwe de dikin û ne weke ku beşekî ji xaka welatê xwe Kurdên Sûriyê berevaniyê di ber Sûriyê bi giştî bikin li gel birayên xwe yên Sûrî û heman tişt yê ku li vê derê li Tirkiyê jî û yên ku li Iraqê jî hene. Ev e pêşniyara Tirkiyê ku ew ji bo seqamgîrî li deverê bi cih bibe ji aliyê siyasî dê kar bike. Meselen tu ji nêzik ve rewşa Sûrî dişopînî li gor nerîna te yanî bi rastî artêşeke Sûrî ya rêk û pêk heye ku Hesedê bêhtirî 100,000 şervanên wên hene bi salan e Amerîkî wan perwerde dikin, hevpeyman wan perwerde dikin, hêzeke profesyonel e. Yanî tu meqûl dibînî ku ev hêza profesyonel nemîne û bikeve nava hêzeke ku ne profesyonel e meselen ev mumkîn e yanî Hesedê vê yekê red dike dibêje ez çawa bikevim nava hêzeke ku 5000 çekdarên biyanî di nav de ne. Helbet piştî rûxana rejîmê li Sûriyê, piştî rûxana rejîmê Sûriye artêşa wê naya fermî bi awayekî giştî nebû lê em dikarin bibêjin ku artêşa ku li Sûriyê heye tevî ku Kêmasî di rêkxistinê de heye lê artêş heye. Eger em berhevkirinê li gel Hesedê bikin li bakur rojhilatê Sûriyê helbet Hesedê gelekî rêkxistiyê bêhtir ji ber ku şarezahiya wê û ezmûna wê ya 14 salan heye. Êdî ev nayê wê wateyê ku Hesedê ew a ku wê biryarê bide di vî warî de. Û Hesedê xwe li ser wan grûpên din yan jî li hikûmeta navendî xwe di ser wan re bigire. Ê bîrokeya sereke di vê yekê de ku welat welatiyê Kurd li Tirkiyê, li Sûriyê yan jî Hesedê li Sûriyê ew pêwîst e ku hikûmeteke hevbeş dibêjin hikûmeteke hevbeş hebe. Mebest ji destberdana ji çekan ew e ku Hesedê tevlî artêşa fermî bibe û belav bibe li Sûriyê bi tevayî bi awayekî fermî lê ku dibêje ez tevlî yên din nabim ne ez im ez ê bersiva vê yekê bidim lê Pêwîst e HSD û hikûmeta niha ya Sûriyê li gel hev rûnin û bicivin û dezgeheke navendî ya federalî ez nizanim wê çawa Sûriye çawa bibe lê gelek eger hene ku wê çawa bibe dibe hin nerîn hene dibê dibe ku di dema bê de Sûriye bibe federalî yan jî hikûmeteke navendî ev tiştekî girêdayî Sûriyan e bi awayekî giştî tevî Kurdên Sûriyê û Erebên Sûrî û Drûz û Elewî û hemû kemîneyên wî welatî. Êdî ev rê nade min ku ji aliyê exlaqî ve ku ez vê biryarê tê de bidim lê pêwîst e ku rêkeftin çêbibin hemû rêkeftin li navendê li Şamê bin û îro tevlîbûna kesên cudakar û cudaxwaz û grûpên din yên çekdar jî li Sûriyê ya girîng ew e ku hemû kom bibin bicivin li hev ji bo berevaniyê di ber welatê xwe de bikin û ji nû welatê xwe ava bikin û ev e lojîka ku heye. Ez dibêjim ku ji Tirkiyê ji aliyê Tirkiyê ve. Û pêwîst e ku ev mebesta Tirkan ji vê yekê ji destberdana ji çekan êdî Hesed weke grûpeke cuda bi tena xwe îro Tirkiye weke hûn dizanin polênkirina Hesedê bi polênkirineke tesnîfeke terorî ye êdî ev eger ji vê yekê Hesedê derkeve Helbet wê hebûna Kurdên Sûriyê weke çawa yê Ereb, yê Tirkmen, yên kemîneyên din wê hebûna wan jî hebe. Lê hebûna Kurdan di paşeroja Sûriyê de gelekî girîng e. Wiha jî Tirkiye ji bo ku ji ber ku em bi 911 kîlometreyan em hevsînorî hev in, cîranê hev in, êdî pêwîst e ku hikûmeta Sûriyê ya niha ya paşerojê jî Ne ku girêdayî desthilata hikûmdarî ye niha, lê pêwîst e ku tevlî navendê bibin ji ber ku tevlîbûna Hesedê gelekî girîng e ji bo Tirkiye jî ji bo Sûriyê her girîngtir e ji bo seqamgîriya Sûriyê. Kurd sîstemeke le merkezî ne navendî dixwazin lê min xwest vê bizanibim. Meselen her tiştek çêbibe li Sûriyê berpirsên Tirkiyê yên di asta bilind de yekser daxuyaniyê didin weke ku ew biryara siyasî li Sûriyê didin. Bi rastî dayîna biryara siyasî li Şamê di destê Tirkiyê de ye, di destê Enqerê de ye? Min ev yek guman nedikir ku îro helwesta Tirkiyê li Sûriyê xurt e û Sûrî û Kurdên îro ku eger daxwaza hikûmeteke nenavendî dikin, ev kêşeya wan a navxweyî ye li nav Sûriyê. Li navxweya Sûriyê. Lê kêşeya HSD'ê ew e ku dibêje eger daxwaz û xwestekên wê hebin pêwîst e ew li Şamê li vê yekê bigerin, li civînên xwe, li pêwendiyên xwe li gel hikûmeta Sûriyê û Kurdên din jî li gel Kurdên din jî. Êdî ez guman nakim ku Tirkiye ew a ku wê serederiyê bike weke ku ew biryarder e. Lê Tirkiye Wê şîret nedaye wî awayî lê şîret daye ji bo aramî û seqamgîriyê û yasayê ku ji bo Tirkiye girîng e ku Sûriye li ser bê avakirin û seqamgîrî û aramî li Sûriyê hebe lê Tirkiye biryar li navxweya Sûriyê nedaye tenê Tirkiye şêwirê şêwiran dide. Dema ku operasyonên serbazî yên Şamê li aliyê Swêdayê çêbûn, daxuyaniya Wezareta Derve ya Tirkiyê ew bû ku me nedixwest, me şêwir nedabû ku pevçûn li başûrê Sûriyê çêbibin, em şêwirê didin ji bo Pêkanîna diyalogê di navbera aliyan de ne bi çekan lê bi diyalogê ji ber ku Sûriye niha di destpêka damezrandinê de ye, piştî ruxana rejîmê êdî niha Sûriye di destpêka damezrandin û avakirinê de ye, êdî pêwîst e ku hemû alî li ser maseyekê bicivin û têkevin diyalogê, ev e yê ku aliyên ku em wan dibînin li ser kom kom nabin û nacivin. Ev yek em li Sûriyê dibînin ku Kurd jî li Sûriyê li ser wê maseyê nacivin. Deniz Bustanî pisporê karûbarên Rojhilata Navîn ji Enqerê.